Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Temaşevanên hêja roja sisiya ya Îda Remezanê em dîsa bernameya Sohbeta Îdê bi hevdu re ne. Wek di bernameyê dinê de jî me digot ne Remezana îsal wek Remezanê berê bû, ne jî Îda îsal wek Îdê berê em dijîn. Lewra bi sebeb nexweşîna koronavîrus ku em dibêjin Covid 19 em tev miletê me tev heta pirê dinyayê wextê xwe di malê xwe de derbas dike. Fitreta Îdê çi ye? Ger e, çûn û hatina axrûbaya ye, silayê rehîm e. Lê belê vê Îdê de ew hesletê me yê xweş em nikarin pêk bînin. Em carek din Îda temamê temaşevanên xwe, temamê alema Îslamê pîroz dikin ji bo me, ji bo temamê Mislimanan, ji bo temamê însaniyetê. Bibe sebeb û wesîla xêr û bereketê înşallah. Bibe sebeba rabûna vê nexweşînê ji nav temamê însanan. Temaşevanên hêja îro mêvanê me Seyda Mele Recayî Guler em ê pê re li ser ehemiyeta Îdê hinek di van rojê tengasiyê de ne ku em ev musîbeta nexweşînê li ser tewekkulê me hinkî xeber bidin. Em ê hinekî jî Îdê berê ê niha xeber bidin. Wiha em ê sohbetek din jî înşallah bi hevdu re derbas bikin. Carek din hûn xêr hatin bernama me, carek din Îda we, îda temamê Mislimana pîroz be. Seyda hûn xêr hatin, ser çawa re hatin. Îdana we jî û a temamê aîle û aqrûbayê we jî pîroz be înşallah. Amîn înşallah a temamê alema Îslamê mibarek be înşallah. Amîn înşallah. Seyda em sohbeta Îdê de em dixwazin Îdê xeber bidin yanî Îd çi ye ji bo me tê çi manê em ji vê der dest pê bikin kerem kin. Bismillah, elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men walah. Îd, kelîma îdê bi mana ku a dewamlî vedigere. Yanî ji ewdetê tê. Ewdet yanî tişkî derû car de vedigere. Eyd jî ji ber ku her sal vedigere hinek alima gotinê jê re hatî gotin eyd. Eyd di temamê yanî ummeta de mewcûd bûyî. Di nav temamê dîna de her kesê ji xwe re hinek roja ji ber hinek munasebeta kirine eyd. Îslam jî wextê ku hatî ji însaniyetê re wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam Ji Mekkê hîcretî Medînê kiriye di sala ewil de lê dinerin ku ehlê Medînê di du roja de di salê de du roja de kêf û şahiyê dikin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî di derheqê vêya de ji wan dipirse Ensar ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam re dibên ya Resûlallah yanî van rojana em tê de dilîzin, em kêf û şahiyê dikin. Di cahiliyê de bi vî şeklî dewam kiribû. Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî ji wan re dibê Xweda azze we celle di dewsa van her du roja de yanî Îda Fitrê yanî Îda Remezanê û Îda Qurbanê Xistî dewsa wê ji we van her du îda ji we re bi xêrtir dibe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam û bi vî şeklî di sala ewil de nabi qismet Misliman evê îdê bibînin. Di sala dudiya de ji Îda Remezanê di pêv her du îd tê di nav însana de bi cî dibe di nav alema Îslamê de û bi vî şeklî Misliman di vê rojê de yanî kêf û şahiyê dikin, tebrîk dikin ji ber ku ji meha Remezanê derketine. Lewra meha Remezanê meha bereketê, meha rehmetê, meha mexfîretê ye. Di vê mehê de ji ber ku îbadetê xwe bi heqî kirine, xwe bi Xweda Azze we Celle dane efû kirin. Yanî di Eyda Remezanê de jî di Eyda Qurbanê de jî. Mesela di Eyda Qurbanê de ji ber ku însan derdikevin girê Erefê, ji girê di girê Erefê de xwe bi Xweda Azze we Celle didin efû kirin. Li pê wê efûkirinê ji bo wê kêfê bibînin, bê ya Rabbî elhemdulîllah yanî hemd bikin ji Xweda Azze we Celle, hemd û peznê Xweda Azze we Celle bikin ku Xweda Azze we Celle wan efû kiriye. Ha li pê wan her du roja yanî her meha Remezanê ku meha îbadetê ye, di vê mehê de. Îbadetê xwe kirine, xwe bi Xweda Azze we Celle dane efû kirin. Hemen roja li pê wê Xweda Azze we Celle ji wan re kirî roja kêfê, roja şahiyê, roja ku pê tê de bixwin û vexwin. Bi vî şeklî Xweda Azze we Celle ji ummeta Îslamê re du roja kirî eyd. Belê. Yanî bi derbaskirina îbadeta û ji xwe em dibên îda hecî ye yanî îda qurbanê navkî wê dijî îda hecî ye jî ew jî bû sebebê kêf û şahiyê. Em ji îdê vê fehm dikin demê kêf û şahiyê ne. We got temamê miletê berê yanî berê îslamê jî ev hebûne. Wan jî di van roja de kêf û şahî kiriye. Ji xwe re kêf û şahî kirine. Em vê fehm dikin Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem mudaxaleyî heyatê jiyanê kiriye yanî. Yanî ew ananê ku ji berê de hatine ji dê û bava ve hatine dîtin mudaxaleyî wan jî kiriye yanî. Ev jî tê fehmê ku yanî jiyana pêxemberê me heyata pêxemberê me ku em dixweyînin yanî wekî hinek însan ku elelade dibêjin ew ji xwe di nav qewmê ereba de hinkî tiştê elelade bûn ne ew bi tenê ne pêxember hinek tişta jî veguhertiye. Seydayê min ew çax yanî em hinekî jî bi meha Remezanê ve em ê eleqa wê bi hevdû ve girê bidin. Ehemiyeta îdê ji bo me çi ye? Yanî di van roja de Lazim e çi em li serê tefekkür bikin, ji îdê bi heqî em çi fehm bikin. Erê rojê kîf û şahiyê ne, lê belê ne wekî însanê din ku kêf û şahiya dikin hinek ne bi wê manê ez wisa fehm dikim. Em çi bi çi awayî fitreta îdê jê fehm bikin? Yanî Îslam wextê ku ji însana re tişkî aniye, Di sînorê emrê Xweda û Resûlê Xweda de dayî însan. Yanî me got di eydê de kêf û şahî heye. Di wê kêf û şahiyê de jî çawa ku we got Pêxember aleyhîsselatu wesselam di çerçewa Îslamê de aniyê xistiyê heyata însanê mu'min. Yanî wextê ku em dibên ehlê Medînê ji xwe kêf û şahiyê dikirin, ji kêf û şahiya wan re belkî sînor tune bû. Yanî di nav wê kêf û şahiyê de belkî heramî hebû, belkî şîrk hebû, belkî tiştê ku Xweda Azze we Celle aciz bike jî di nav de hebû. Ha wextê ku Îslamê eydê anî jî însana re, wê kêf û şahiyê anî jî însana re, di nav wê kêf û şahiyê de jî carda îbadet xist nav heyata însan. Yanî wextê ku di destpêka îdê de jî em lê dinerin îbadet heye, di nav îdê de jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku wê îdê kirî jî bi bi yanî zanebûna îbadetê Pêxember aleyhîsselatu wesselam îdê anî xistî nav alema Îslamê. Ji sibê de wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam rabûye heta ku çûye mescîdê, Bi tekbîra çûyî li mescîdê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Belê. Û wextê ku çûyê ji bo ku kêf û şahiyê bi vêya re yanî bi tekbîrê re bi îbadetê re kêf û şahiyê jî têxin nav însana rêya ku têr çûyê ayrî û a ku vegeriyayî ayrî. Belê. Sirf ji bo ku însana bibîne, tebrîk yanî îda wan tebrîk bike, bi wan re kêf û şahiya wan yanî bid û bistîne. Bi vî şeklî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji me re îdkî anî. Yanî Xweda Azze we Celle wextê ku tişkî ku bidî însaniyetê bîne ji însaniyetê re bi zanebûna îbadetê car de didî însan. Yanî tekbîr tewhîda Xweda Azze we Celle. Yanî em ji vêya fehm dikin ku îdê me dahî ji eqîda Îslamê ye. Li gor eqîda Îslamê şekil girtiye. Yanî çawa em bi limêjê xwe Xweda Azze we Celle tewhîda wî tînin zimanê, em em yekîtiya wî tînin ziman, di îdê de di nav wê kêf û şahiyê de jî em Xweda Azze we Celle ji bîr nakin, em bi zanebûna ku em Xweda Azze we Celle bi bîra xwe bînin em kêf û şahiya xwe dikin. Bi vî bi vî çavî ger em lê binerin. Belê. Yani ne elelade kêfekî ku bê sînor û kêfekî ku wekî di rojê dinê de em kêf dikin ne wiha ye. Ji kêfê xwe jî em îbadet derdixin. Xwedê ji we razî be Seydayê min me hinek behsa dîroka îdê jî ji xwe kir. Ê di îdê de hesretê me yê xweş çi hene? Yanî Ji xeyrê em bêjin ku we çend heva behs kir ji xwe. Erê ev îd ne wek îdê dinê ne ji bo me, îdê salê berê, salê çûyî. Lewra. Wekî ku me got serê bernameyê de fitreta îdê çûn û hatina însana ye. Lêpirsîna aqrebaya û ê mezin e, ê extiyar e. Gera belkî nav gunda ye yan jî bajêr bin jî bi limêja îdê dest pê dike. Wiha hereketekî heye di civakê de. Lê belê van îda vê îdê nexasim ew hereket tune ye yanî çunkî ji ber ku nexweşîn heye di nav miletê de. Ew çax em dîsa jî bînin ser ziman yanî ji xwe wêneyê ji bîr kirin înşallah. Dîsa ji bo em em îdê çûyî de hesretê me çi çi xweş hene ser vana em hinekî xeber bidin. Yanî em li heyata Pêxember aleyhîsselatu wesselam dinerin, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji bo ku temamê însana ji vê îdê îstîfade bikin, temamê wan berî her tiştî teşwîqî li mêja îdê dike. Û li mêja îdê tedî li mêja cum'ê di camiyê de tê kirin. Li mêja îdê Pêxember aleyhîsselatu wesselam însana derdixist derve. Yanî di wan rojê ku belkî ketina hinek însana bi bal camiyê ve heram bû, Pêxember aleyhîsselatu wesselam wan însana dahî dawetî bi bal wî ciyê ku ew ê li mêj lê were kirin. Belkî ketina wan a ku hundirê camiyê belkî sekina wan heram e tê de. Wek hinek haletê pîreka. Ji sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ê pîrek em dibihîsin. Dibe Pêxember aleyhîsselatu wesselam emrî me kir ku herin temamê pîreka dawetî bi bal musallayê bikin. Musalla ciyê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam û sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dihatin lê dicivîn û limêja eydê lê dikirin. Yanî çolkî bû. Ne di hundirê mescîda Pêxember aleyhîsselatu wesselam de bû. Ha îja em lê dinerin yanî dibê herin heta ku wan qîzê ê azib ê ku di hucrê xwe de ne di rojê xwe yên normal de dernakevin, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê her ji wan re ji wan re bêjin bira ew jî derkevin. Wan pîrekê ku nexweş in ba wan kin bira ew jî werin. Evê sehabiya ku ji me re vê hedîsê rîwayet dike dibê me digo ya Resûlallah hinek pîrek hene belkî cîlbabê wan tune yî, cilê wan ê derve ê ku li derve li xwe kin tune yî. Lewra cilê pîreka ê hundir û derve wek hûn zanin ji hevdu ve qetandî yî. Ê hundir ayrî yê derve ayrî yî. Dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji me re digo bira ji xwişkê xwe bi emanetî yanî cîlbab bistînin û bira li xwe kin bira werin bira ew jî werin wê dirê. Ewanê ku mesela em bêjin belkî hinek yanî temaşemefanê me bêjin bê bê van wan pîrekê ku belkî nikaribin têkevin hundirê camiyê ew dihatin wê dirê çawa dikirin. Ew ya jî ji me re beyan dike dibe ew dihatin li dervî cê musallayê disekinîn, li wê kêf û şahiya mislimana dinerîn, piştî li mêjê sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dihatin diketin nav hev, yanî îdê ji hev du re tebrîk dikirin û ew jî îştîraqî wê kêf û şahiyê dikirin. Bi vî şeklî em lê dinerin di heyata Pêxember aleyhîsselatu wesselam cî girtî û di roja me de jî ev ya sîrayetî nav me jî kiriye. Yanî me çî xwe girtî se elhemdulîllah me ji Îslamê girtî. Ji roja ku Xweda Azze we Celle bi Îslamê izzet û şerefê dayî me, di temamê heyata me de elhemdulîllah Îslamê konê xwe vedayî. Ha îja em lê dinerin we behsa îdê îro kir, yanî îdê îro welewkî Aniha em di nav nexweşîkî de bin ku em nikarin ji nav malê xwe derkevin, belkî em nikarin wek berê herin dê û bavê xwe, xaltîkê xwe, metê xwe, pîrikê xwe em nikaribin herin wan ziyaret bikin. Ancax îmkanê ku bi şeklekî din em xwe bigihînin wan heye. Telefon hene, em karin telefonî wan bikin, em li halê wan bipirsin. Yanî lewra em dixwazin di vê îdê de Wan îdê xwe yê ku salê çûn, salê buhîrî em ferqê nexin nav wan. Belkî em nikaribin destê hevdû maçî kin, em hevdû hemêz bikin ya em nikaribin li cem hevdû rûnîn wek berê bi rehetî em nikaribin hereket bikin jî em karin vêya bi şeklê dinê bi şekilkî dinê em telafî bikin bi telefona em xwe bigihînin hevdû û em îdê hevdû tebrîk bikin, em li halê hevdû bipirsin. Xisûsen evan însanê ku belkî nexweş in ya jî yextiyar in nikarin ji malê derkevin. Lewra ew aciz bûne, ew nikarin belkî derkevin li kuça bigerin ku zaten temamê însana îro nikarin derkevin derve. Ema ê wan belkî bi rojayî deh royî, 15 royî, mehkî, du meh belkî ji malê derneketine. Bêtir em gerek meyla xwe bidin ser wan û em li halê wan bipirsin, em eyda wan yanî wê kêfa eydê em bi wan bidin hîskirin. Îja Xweda Azze we Celle me bigerîn ji wan kesê ku ji her tiştî çawa îstîfade dike ji vêya jî bi şeklê yan xweşik îstîfade dike. Ew çax em lazim e dersekî jî ji vê rewşê derxin Seydan. Yanî madem fitreta îdê wekî ku me got ger e, lêpirsîn e, çûn û hatin e. Lê belê di vê îdê de em wê nikarin bikin. Em ê çi ders ji vê derxin? Yani Erê hinek wekî ku kerem kir hinek riyê dinê hene dîsa em vêya tînin jî yanî bi temamî qut nebûye ev lêpirsîn û û hevdîtin jî heta yanî ji dûrî ve jî em dikarin hevdû bivînin bi telefona. Lê belê dîsa lazim e em dersekî ji vê rewşê derxin yanî hûn ser vê çi dixwazin bêjin? Yanî di derheqê webayê de zaten yanî çawa ku ji diya me Hezretî Ayşe radiyallahu anha hatiye rîwayetkirin, dibê di derheqê webayê de min ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam pirsî, Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Ev ya wek ezabkî bû Xweda azze we celle dişand ji însana re, ancax ji însanê mu'min re Xweda azze we celle vê webayê kiriye rehmet. Ha dibê dewam dike Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ew kesê ku yanî mubtelayî bi webayê bibe ya jî di bajarkî ku weba ketibe navê di wî bajarî de be eger di bajarê xwe de bimîne sebir bike û tewekkulî bi bal Xweda azze we celle ve bike û ucreta xwe mukafata xwe ji Xweda azze we celle bixwaze. Yanî ji bo wê sebrê dahî mukafatê ji Xweda Azze we Celle mu'min dixwaze. Li gor gotina Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Wextê ku mukafata xwe jî ji Xweda Azze we Celle bixwaze û zanibe ku tiştê ku Xweda Azze we Celle di derheqê wî de nenivîsandibe îsabetî wî nake. Bi vê zanebûnê di mala xwe de sebir bike, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje jê re ecrê şehîdkî heye. Ha tabî wextê ku tişkî tê serê însan ya Xweda Azze we Celle ji ber ku hinek xeta kirine wan xetayê wî ji wî bide efûkirin ya jî dixwaze wî hişyar bike di derheqê hinek xetayê wî de Xweda Azze we Celle tîne dixe heyata me. Îro em li heyata xwe binerin ka gelo em çiqas li gor emrê Xweda û Resûlê Xweda me heyatkî heta îro me meşand. Yanî me çiqas Xweda Azze we Celle ji xwe razî kir û me çiqas şeytan û hevalê şeytan ji xwe razî kir. Yanî wek miletkî, wek qewmkî û temamê alema Îslamê jî em lê binerin. Hem hem li der û dorê xwe binerin hem jî em li alema Îslamê binerin. Yanî me çiqasî ji bo ku em Rebbê xwe ji xwe razî bikin me hereket kiriye. Di tevgerê xwe de, di rabûn û rûniştinê xwe de, di lixwekirina cila de, di îbadetê xwe de me çiqas qisûr nexistiyê. Em vana kiştûkî wextê bînin ber hevdu em ê fehm bikin ku belkî me Rebbê xwe ji xwe razî nekiriye. Belkî xeta û qisûrê me zêde bûne. Xweda Azze we Celle belkî dixwaze bi vê nexweşiyê hinek tişta têxi bîra me. Lewra însan wextê ku nexweş dikeve, dikeve tengayiyê, wextê ku musîbet tê serê wî, bêtir xwe nêzî Xweda Azze we Celle dibîne. Bêtir xwe davê ji dergahê Xweda Azze we Celle. A bi vî çavî wextê ku em li nexweşiya binerin, bi çavê ku em bêjin wela em ê ji xwe ji vê nexweşiyê em karibin bikin wek firsetkî em jê îstîfade bikin. Yanî bi sebra xwe, bi tehemula xwe, bi stendina tedbîra bi vî şeklî wextê ku em hereket bikin û em ji vê nexweşiyê jî hinek dersa ji xwe re derxin ku em di van roja de heta karibin em îstîxfarê xwe, wan îstîxfarê ku di Remezanê de me dewam dikir, wan îstîxfarê ku di Remezanê de me di heyata xwe de kiribû wek xwarin û vexwarinkî Ku tune bin nabe, bi wî şeklî me lê dinerî, di van rojê ku piştî Remezanê de jî em dewam bikin. Yanî ancax bi emrê Xweda Azze we Celle vê webayê ji nav me derkeve. Muheqeq ew ê em ê sebeba bigirin, em ê tedbîrê xwe bistînin. Yanî çawa ku di hinek esera de derbas dibe, dibê yanî bi esbaba bigirin wek wan esbaba her tiştê û tewekkulî bi bal Xweda Azze we Celle bikin eynî wek wan esbaba ne tişkî. Bi vî çavî ger em em hereket bikin. Em ê bi esbaba bigirin ema em zanibin ku ê ku vê webayê ji ortayê rake ne wan sebebayî musebîbul esbab e. Ê ku sebeba çêdike ew Xwedayî ê ku vê vê nexweşiyê rake. Ê madem kî ê vê nexweşiyê ji nav me ra ke Xweda Azze we Celle ye, em gerek xwe bavêjin dergahê Xweda Azze we Celle. Em gerek li wî emelê ku yê xwe yê ku me derbas kiriyê em lê binerin ka gelo. Me çiqas Rebbê xwe ji xwe razî kirî ya me Rebbê xwe ji xwe aciz kirî em li wê binerin û li gor wê em hereket bikin. Wextê bi vê zanebûnê me hereket kir û bi zanebûna ku tişkî ku îsabetî me bike ancax Xweda Azze we Celle îzin dabe îsabetî me bike. Bi vê zanebûnê wextê ku em hereket bikin belkî Xweda Azze we Celle vê webayê bike xêr û bereket ji ummetê re. Yanî zahîren em lê dinerin belkî em aciz dibin, em ji di nav memleketê xwe de nerehet in, em di nav aîla xwe de dahî nerehet in. Hinek belkî hinek birayê me hene serê sibê derdikevin derin kar û îşê xwe êvarî wextê ku vedigerin tên bi tirs tên dikevin nav gedê xwe. Bi tirsa ku wê nexweşiyê bînin îsabetî bi nav ewladê xwe, pîrekê xwe, dê û bavê xwe bi wê tirsê belkî tên nav malê. Ha ger em vê tirsê bikin wek fersetkî ku em xwe bi Xweda Azza we Celle bidin efûkirin ku em zanibin ê ku vê webayê ji nav me derxe Xweda Azza we Celle yî. Belê. Xwedê ji we razî be. Yani yani ömrê me belkî ne pir pêş ve ê min jî ê we jî lê belê em hinek îdê berî jî li serê gavê ku em xeber bidin. Yani Ê ku emrê wan bi ser 30 çilî dikeve êdî qiyasa roja xwe û ê berê dike yanî muheqeq di her demî de wê ev hebe yanî ne xasî bi roja me ye. Lê belê daîma em vê dibêjin yanî îdê berê û ê niha lezeta wan û kêfa wan ne wek heve yanî em xwezî bi îdê berê tînin. Hûn çawa li vê dinihêrin yanî gavê ku em qiyaskî bikin Îdê îro û ê berê çi ferqa wan hene? Yanî gelek cara belkî wextê ku em li cem mezinê xwe rû dinîn belkî tê gotin îşte îdê berê diha xweştir bûn diha yanî wî exlaqê pêxember aleyhîselatû weselam û sehabiyê pêxember aleyhîselatû weselam belkî ji ber ku di nav de cî girtibû. Sunneta li gor sunneta pêxember aleyhîselatû weselam belkî Îd dihatin yanî diket heyata însan û wan jî bi wî şeklî îdê di heyata xwe de bicî girtibûn, bicî kiribûn. Ji ber vî hawî belkî em lê dinerin mezinê me dibêjin îdê berê daha xweştir bûn, wiha wiha ji me re hinek wesfê wan dibêjin. Wextê ku em li heyata xwe jî dinerin belkî emrê me pêş ve neçûye, belkî hîn em gênc in. Em xort in. Ancak em wextê ku li gedetiya xwe em gedetiya xwe dixin bîra xwe îdê berê belkî ji ber ku dê û bavê me jî wê heyecanê dida me wê heyecanê di heyata me de cî girtibû. Berî îdê her kes di yanî wê heyecana ku ew ê her ji xwe re cilê îdê bikire ew ê meybaniya özellikle xisûsen evan însanê ku gede bû. Me cilê xwe danî li ber serê xwe datanî êvarî wextê ku em ê rakevin û serê sibê em radibûn berî her tiştî hemen me wan solê xwe yê nû me dixist nigê xwe û me wan cilê xwe yê nû me xwe li xwe dikir heyecankî me digirt me nizanîbû em ê çawa xwe bavêjin derve. Em vêya lê dinerin di heyata Pêxember aleyhîselatu weselam de jî bi vî şeklî bû. Yanî Pêxember aleyhîselatu weselam vê terbiyê dabû sehabiyê sehabiyê xwe jî. Yanî wextê ku em li heyata sehabiyê Pêxember aleyhîselatû weselam dinerin ji Îbnî Umer mesela tê rîwayet kirin. Dibê wextê ku roja eydê diketê Îbnî Umer cilê xwe yê en xweşikê en baş kîja bû danî wî li xwe dikir û bi wî şeklî derdiket navî însanan. Ha em lê dinerin vê anî yanî alimê îslamê bi wasita zanayê îslamê ya jî ji ber ku ummeta îslamê zêde zêde bi pêxember aleyhîselatu weselam ve girêdayî bû. Dilê wan bi ser pêxember aleyhîselatu weselam ve bû. Heta bi rabûn û rûniştina pêxember aleyhîselatu weselam jî ji ber ku ji xwe kiribûn nimûne û mîsal di vê meseleyê de jî em lê dinerin ji pêxember aleyhîselatu weselam ji xwe tişt nagirtine. Cilê en xweşik em li xwe dikin, cilê ku en em zanibin ku însanê wextê ku li xwe ki pê kêfxweş bibe, bi wan cila em wextê ku em li xwe dikin em em bêtir diha rehet in diye, em wan cila ji xwe re tercîh dikin ji ber ku tewsiyê Pêxember aleyhîselatu weselam bi vî şeklî bûye. Û eydê berê a dudiya jî em lê dinerin belkî îro yanî anaka belkî ji ber ku derketina derve Ne di cî de yî îro em dernakevin derve ema salê çûn salê berê jî em lê dinerin wek berê însan mal bi mal nagerin. Yanî bîska dinê me got Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku derdiket diçû musallayê diçû ji bo limêja eydê di rêkê diçû wextê ku vedigeriya jî di rêkê vedigeriya. Mesele çi bû? Mesele li ser rê kê bibîne eyda wan tebrîk bike. Cejna wan pîroz bike. Ev vê tiştê em lê dinerin wêya jî hatî ketî nav me. Yanî di eydê berê de belkî bêtir gede belkî poşetê xwe kîsê xwe dixistin destê xwe û bi wan kîsa mal bi mal digeriyan şekir top dikirin. Îro li ciyê biçûk belkî vêya em mayî li gunda veya li hin qezayê biçûk vî tiştî kêm kêm mayî. Ema di nav bajarê mezin de maalesef ji ber ku çawa kufrê temamê exlaqê xwe yek bi yek di heyata me de bi cî kir, di vê mesela eydê de jî eydê me xist şekilkî were ku em eydê xwe jî hêdî hêdî wek ê xeyrî misliman dibînin. Yanî belkî di wextê ku eydê Pêxember aleyhîsselatu weselam tê bîra me Bîskî berê me behsa pîrekî sehabe kir ku ku Pêxember aleyhîsselatu weselam got bira temamê pîreka derkevin derve. Ev ê sehabî jê re dibe Resûlullah hinek xwê me hene cilê wan ê ku cîlbabê wan tune li xwe kin. Yani cilê derve tuneyî li xwe kin ji bo ku tuneyî nikarin derkevin. Pêxember aleyhîsselatu weselam got ji bira ji xwê xwe ê ku zêde bi wan re hebe bira ê zêde bistînin li xwe kin û derkevin. Ê îro yanî wê xesasiyeta wan pîreka gelo çiqas di nav pîrekê me de qîzê me de mane. Me got îd yanî îdê ku Xweda Azze ve Celle anî xistî heyata însanê mu'min bi şuûra tewhîdê anî xistî heyata însan. Ha di cilê ku em li xwe kin jî gere bi şuûra tewhîdê em wan cila li xwe kin. Tiştê ku Xweda Azze ve Celle ji me aciz bibe çi zilam dibe çi pîrek dibe ferq nake. Em nekin nekin sebeba ku em rabin îja însanê xeyrî mislum ji xwe re bikin teqlîd û em wan cilê wan bînin li xwe kin û em xwe bikin wek wan di eydê xwe de jî gire em em wê xesasiyeta me ya îslamî gire cihê xwe muhefaza bikin. Bi wê şiûrê wextê ku em hereket bikin, eydê berê belkî ana ka em peznê xwe bi wan tînin, eger em car de vegerin bi bal sunneta Pêxember aleyhîselatû weselam. Çawa di eydê berê de sunneta Pêxember aleyhîselatû weselam cî girtibû, îro jî di tevgerê me de, di cilê me de, di rabûn û rûniştinê me de wê sunneta Pêxember aleyhîselatû weselam cî bigire, em ê car de wê lezzetê jê bistînin. Lezzet di îbadeta de bû. Yanî bi şiûra îbadetê ji ber ku wan îda di heyata xwe de cî di heyata wan de cî girtibû wê lezzetê jê digirtin. Wextê wê şiûra îbadetê têkev nav îdê me jî em ê wê çaxê binerin ku wê lezzeta berê ew ê ê berê belkî jî xweziya xwe bi îdê me bînin. Belê. Em van roja û wekî din jî yanî ev îmkanê ku di destê me de hene ekrana di mîkrofona de yan jî carna li meydana vana tev ji bo me sebeb in em dikin sebeb ji bo teblîxê ji bo dawetê. Me di van roja de jî çend em bêjin kelîme me bijart ser vana em dixwazin xeber bidin. Îro em ser tewekkulê dixwazin hinek jî xeber bidin. Yanî tewekkul çi ye? Ewil em ji vê dest pê bikin û di heyata însanekî musliman de lazim e bi çi awayî sîrayetî heyata wî bike. Piştre em ê vê xeber bidin înşallah. Tewekkul çi ye em çi jê fehm bikin? Yanî tewekkul bi her tiştê xwe mere xwe bispêre Xweda Azze we Celle. Mere zanibe ku yanî Xweda Azze we Celle tiştî ku di heqê me de nivîsandibe ê muheqeq bi cî were û tişkî ku Xweda Azze we Celle di derheqê me de nenivîsandibe ew wî tiştî temamê însana jî were cem hevdû ji bo ku wî tiştî îsabetî mere bike ew ya nikare îsabetî mere bike. Berî her tiştî ger em vêya zanibin. Yanî çawa ku ji Îbnî Ebbas radiyallahu anhu tê rîwayetkirin Pêxember aleyhîsselatu wesselam hinek tewsiya lê dike. Yanî belkî gede bû ema em li tewsiye Pêxember aleyhîsselatu wesselam dinerin eyn wek wan tewsiya li însankî yanî mezin e û aqilê wî her tiştî digire bi wî çavî bi wê zanebûnê hinek tewsiya li Îbnî Ebbas dike. Yanî jê re dibêje dibê sînorê Xweda Azze we Celle muhafaza bike Xweda Azze we Celle ji te muhafaza bike. Sînorê Xweda Azze we Celle muhafaza bike tê daîma Xweda Azze we Celle bi xwe re bibîne. Dê alîkariya Xweda Azze we Celle bi xwe re bibîne. Dibê eger temamê ummetê top bibe ji bo ku fêdekî bigihînin te, nikarin qeysa zerrekî jî fêdê bigihînin te ancax bi mîqdarê ku Xweda Azze we Celle musaade kirî di heqê te de nivîsandiye. Û car de temamê însana top bibin ji bo ku zerarkî bigihînin te, ancax bi qederê ku Xweda Azze we Celle di eleyhê te de nivîsandibe ew ê ew ê îsabetî te bike. Wextê ku bi vê zanebûnê em hereket bikin û bi yanî wek me got bi tedbîra em bigirin. Yanî tewekula a saltî em bêjin wela ez tu tişkî nakim û ez ê xwe bispêrim Xweda Azze we Celle çawa ku wextê ku bedewîkî tê cem Pêxember aleyhîsselatu wesselam û Pêxember aleyhîsselatu wesselam lê dinere ji seferê hatî xerîb e însankî ne ji ehlê Medînê ye. Yanî heta di hinek rîwayeta de dibê ew ji pêxember aleyhîsselatu wesselam dipirsî. Yanî dibê ez vê deva xwe girê bidim û ez tewekkul bikim ya ma ez berdim û tewekkul bikim. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê wî bi cîkî girê de tedbîra xwe bistîne dawî dawiyê emanetî Xweda Azze we Celle bike. Di cîkî dinê de jî pêxember aleyhîsselatu wesselam jê dipirsî yanî dibê yanî te Te heywana xwe çawa kir? Dibê min emanetî Xweda Azze we Celle kir. Te çawa emanetî Xweda Azze we Celle kir? Dibê min berda çû. Yanî min berda emanetî Xwedayê. Ha Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê her wê bi cîkî saxlem girê de û dawiyê tewekkulî bi bal Xweda Azze we Celle bike. A bi vê zanebûnê wextê ku însan hereket bike yanî belkî însan carna ji xof digire cîranê wî, aqrabayê wî, bavê wî, diya wî veya hinek însanê ku li der û dorê wî bi vê webayê belkî wextê ku pê dikeve însan tirs dikeve dilê wî gelo ez ê jî pê kevim ya pê nekevim em her kes bi hawakê em ê rihê xwe teslîmê Rabbê xwe bikin. Yanî em zanibin ku tiştê ku Xweda Azze we Celle di derheqê me de nivîsandibe ew ê îsabetî me bike û tiştê ku di heqê me de nehatibe nivîsandin îsabetî me nake. Bi vî şeklî wextê ku em tewekkulî bi bal Xweda Azze we Celle bikin û em sebir bikin înşallah vê nexweşiyê jî Xweda Azze we Celle çawa ku Pêxember Aleyhissalatu Vesselam dibêje ew ji me re bike rehmetkî. Înşallah ew çax tewekkul û tedbîr yanî bê hevdu nabin yanî. Ne ku em bêjin tewekkuleka wiha ku wekî ku we behsa sahabê pêxember kir sallallahu aleyhi ve sellem ku ji xwe qeder e wê were serê me de îndî em jî heyata xwe bidomînin ne tewekkulek wisa û ne tedbîreka ku bi temamî di ser wan sebeba de meriv here yanî meriv xweda ji bîra bike û vê nexweşînê vê musîbetê Ewa ji filan derê derketiye, filan kesa çêkiriye, işte Çînî ya ji bo Amerîka, ji bo dinyayê dîzan bike çêkiriye û heta îlaca wê neyê dîtin wê ev nexweşîn ranebe û hê îlac nehatiye dîtin, aşiya wê tune, eman awa, eman wiha ne tirseka wiha jî yanî bi hevdû re lazim e. Ev herdû meriv belê tebî ne ne ser vê nexweşînê tenê da jî yanî tewekul Di heyata me de yanî temamê demê ku di heyata me de ji piçûkî heta mirinê jî lazim e di heyata me de hebe. Ew çax em hinek din jî tewekkulê vebikin seydayê min. Em hinkî jî serê xeber bidin. Mislimanekî ji xeyrî vê dema ku em tê de ne lazim e temamê heyata xwe de nêrînek çawa, mêzînek çawa li tewekkulê binihêre. Yanî em lê dinerin di tarîxê de ne hew îro tenê weba ketiye nav însana. Di tarîxê de em lê dinerin di esra saadetê de jî, di wextê xîlafeta Hezretî Ömer de jî weba ketî nav însana li nav Şamê bela bûye û heta gelekê sehabiya pê wefat kirine. Ji bo em tewekkulê fehm bikin em werin li yanî lênerîna sehabiya binerin di derheqê webayê de. Hezretî Ömer dixwaze derkeve Şamê. Yanî haya wî ji webayê tune ye. Berî ku derkeve xeber jê re tê dibê li Şamê weba derketiye. Hinek sehabe dibên em vegerin. Hinek jî dibên na em ê herin. Ê ku dibên em ê vegerin haya wan ji hinek hedîsê Pêxember aleyhisselatu vesselam belkî heye. Ji van sehabiya yek jê ji Pêxember ji Hezretî Ömer re dibêje dibê ya Emîrel Mumînîn min bihîst Pêxember aleyhisselatu vesselam gotî ciyê ku weba tê de heyî ne kes tê kevinê. Û ê ku tê te jî bila kes dernekevin. Hezretî Ömer jî radibe vedigere Medînê. Ji Hezretî Ömer re wan sahabiyê ku dixwestin herin jê re dibên tu ji qedera Xweda Azze ve Celle direvin. Hezretî Ömer jî cewaba wan dide dibê efirru min qederillahî ila qederillah. Ez ji qedera Xweda Azze ve Celle ji qederkî Xweda Azze ve Celle bi bal qedera dinê ve baz didim. Yanî tiştê ku îsabetî min bike ez vegerim jê îsabetî min bikin. Ema ez bi tedbîra distînim, ez ê tedbîrê xwe bistînim, Xweda Azze ve Celle derheqê min de çi nivîsandibe ew e. Cîhetkî dinê hinek sehabe li Şamê hebûn Pêxember aleyh yanî Hezretî Ömer nedixwest nexweşî îsabetî wan bikin. Yanî ji van ji vana yek jê jî Ebû Ubeyde ye. Waliyê Şamê bû. Hezretî Ömer jê re yanî mektûbkî dişîne Dibê ez dixwazim tu gêrî veger bira tu were Medîneyê bira vê nexweşiyê zirarê nede te lewra îhtiyaciya ummetê bi te heye. Yanî ji pêşiyê sehabiya bû Ebû Ubeyde. Ebû Ubeyde cewabê dişîne ji Hezretî Umer re dibê ez ji mu'minê dinê neçêtir im û tiştê ku di heqê min de were nivîsandin ancax ew îsabetî min bike. Hûn bi bihîstî Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotî ciyê ku weba tê de bû kes jê dernekeve. Ez jî di nav wan kesa de me. Ve Ebû Ubeyde di vê derê de dimîne, nexweşî îsabetî wî jî dike, wefat jî dike. Ema na bi sebebê ku bêje wela ez ê tewekulî bi bal Xweda ve nekim, ez ê xwe nespêrim Xweda Azze ve Celle. Tewekula sehabiya bi vî şeklî bûye. Ha Ebû Ubeyde di nav Şamê de qey hîç tedbîr nestindine, muheqeq tedbîrê xwe jî stendine. Û di nav vê bi vê nexweşiyê 25,000 însan bi vê nexweşiyê ruhê xwe didin. Pirrê wan jî belkî di nav de sehabî hebûn, tabiîn, gişê wan tabiîn bûn. Ku Pêxember aleyhisselatu vesselam peznê wan însana ji min re daye. En bi xêrê ummetê bi vê nexweşiyê ruhê xwe dane. Ha ji ber vî hawî çawa sehabiyê Pêxember aleyhisselatu vesselam bi tedbîra girtine û tewekulî bi bal Xweda Azze ve Celle vekirine û bi zanebûna ku tiştê ku Xweda Azze ve Celle di derheqê wan de nivîsandibe wê îsabetî wan bike. Tiştê ku derheqê wan de nenivîsandibe îsabetî wan nake bi vî şeklî ji ber ku hereket kirine belkî carna jê wek di mesela Ebû Ubeyde de di nexweşiyê ketine wefat jî kirine. A bi vê zanebûnê wextê ku hereket bikin em zanin ku wan însana yani çawa ku Pêxember aleyhisselatu vesselam mizgîniyê dayê me gotiye ewan însana Xweda Azze ve Celle mukafata şehîda bide wan ew ê merteba şehîda bide wan. Îca wextê ku em bi vê bi vî çavî lê binerin û em xwe bispêrin Xweda Azze ve Celle em zanibin ku Xweda kî vî vê musîbetê şandiye ser rûyê erdê û ê ku vê webayê rake jî Xweda Azze ve Celle ye. Bi wî çavî em lê binerin û em xwe bispêrin Xweda Azze ve Celle, Xweda Azze ve Celle muheqeq tişkî ku di derheqê ummetê de, di derheqê alema Îslamê de û di derheqê dinyayê gişî de hesabên wî hene. Yani û li gor wan hesaba heyata dinyayê dimeşe. Em bi vê vê zanebûnê wextê ku em hereket bikin em ê lê binerin ku înşallah ew ê wê nexweşiyê jî li ber çavê me sivik bibe em ê aqsa xwe netirsînin. İnşallah me vê jî fehm kir yanî nexweşîn jî hinkî musîbet jî wextê ku tên ne bi tenê însanê ku Xwedê nenas in yanî însanê ku yan jî ne Müslüman in wan tenê nagire heta mesela însanê pir bi qîmet jî di vê demê de wefat kirin yek ji wan temamê temaşevanê me jî wî nas dikin Ömer Döngeloğlu seydakî qîmet bû Xwedê rehma xwe lê bike. Û wekî ku jî behsa nexweşîna webayê kir ku sehabê pêxember pê wefat kiriye. Yanî ev tewekkul û tedbîr hebin jî dîsa jî ev musîbet gavê ku Xweda teqdîr kiribe wê çêbibe yanî ji xwe tewekkul jî ev e muheqeq. Tewekkul ez vê jî fehm dikim yanî di heyata însan de yanî însanekî gavê ku derkeve rêkî bi wesayîta xwe derkeve rêkî di wê de jî hinek wê tewekkul û tedbîr hebin. Însankî ku di kargeha xwe de dixebite, îşê xwe dike, pîrekî li malê nanê xwe hazir dike, yanî temamê heyata însan de wê tewekkul lazim e hebe. Yanî pîrekî gavê ku nan nanê xwe hazir dike kê li pêçika wê dikeve, xwîn jê tê yanî belkî êşkî dide canê wê. Yan jî însankî wextê derdikeve rê û wê têkeve em bêjin rêwîtiyekî bi wesayîta xwe diçe tedbîrê xwe distîne jî dîsa qeza jî dike. Yanî tewekkul û tedbîr bi pirayî jî tewekkul a rastî erê tedbîr jî ji xwe lazim e. Di heyata me de wiha li gorî ez fehm dikim gere bi cî be. Di dema ku qeza û bela hatin serê Mislimana ne bi temamî meriv êdî bibe îsyankar yanî. Lewra ev jî texdîrekî ye ji ba xwe de hatiye. Xwedê ji we razî be di vê meselê de ma gotinên we kerem kin. Yanî li ser yanî li qarşî misîbeta însan nekeve îsyankariyê em lê dinerin Pêxember aleyhîsselatu wesselam di ber meqberkî de derbas dibe. Yanî wek we got hew bi webayê tenê musîbet nayê serê însan. Bi hinek wesîlê dinê jî Xweda Azze we Celle belkî dixwaze gunehê însan jê efû bike hinek musîbeta dişîne serê wan. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku di ber wî meqberê de derbas dibe lê dinere pîrekî li ser meqberê rûniştî û digirî. Belkî di wî girî de zêde hedê xwe derbas dike, belkî dike feryad û fîxan. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji vê pîrekê re xîtabî wê dike û dibê di derheqê îsyankariyê de ji Xweda Azze we Celle bitirse û sebir bike. Yanî li ser vê musîbetê sebir bike. Ev ê pîrekê jî ji ber ku pêxember belkî nas nake, nizane ew kesê ku pê re bi vî şeklî muxatab dibe pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Ji pêxember aleyhîsselatu wesselam re dibe îleke ennî fe inneke lem tusab bi musîbetî. Yanî dev ji min berde. Vê musîbeta ku hatî serê min nehatî serê te dibêje. Yanî tu min fehm nake. Bi wê yanî mexsedê dibêje. Piştî ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam dewam dike, yanî Pêxember pêr dirêj nake, ji vê pîrekê re dibêjin ev ya Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi vî şeklî te pê re yanî tu pê re muxatab bû. Vê pîrekê tê ber deriyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Lewra hinek gotinê ne di cî de ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam re kir. Ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam re dibê ya Resûlallah min nizanîbû tu yî min bi vî şeklî xîtabî te kir. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê înneme sebru inde sedmetil ûla. Yanî sebir di wê ana ku musîbet tê serê însan di wê anê de gerek tehemil bike. Wextê bi vî şeklî hereket bike, sebir bike, Xweda Azze we Celle wê wê musîbetê belkî jê re bike xêr. Yanî di hinek hedîsê din de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê heta ku strîkî wextê di nigê însan de here û jê û berjortir. Çi musîbetê girantir hebin ji bo ku Xweda Azze we Celle gunehê wî jê biweşîne. Çawa ku dar pelê xwe diweşîne, musîbet jî gunehê însan diweşîne dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Yani bi vî çavî wextê ku em lê binerin ew ê di heyata me de wê musîbetê me jî ji me re bibin xêr. İnşallah. Ji xwe yanî pirê bernama me li ser vê musîbetê çû a rastî Yanî ji ber ku meseleyek rojane ye û di heyata me de êdî serê di meha ye sibê êvarê em vê meseleyê xeber didin. Di ekran de ev mesele tê xeber din, di sosyal medyayê de ev mesele tê xeber din, di nav malbatê de, di nav malê de ev mesele tê xeber dan. Lazim bû ev jî em serê xeber bidin. Wekî 5-6 deqê me maye êdî em xeberdanên xwe li hevdu bicivînin û Ji vê musîbetê em çi dersa derxin? Ji bo heyata di pêş me de em fikrekî çawa bi me re hebe? Yanî hinek kes dibêjin êdî heyat wê ne weka berê be. Yanî ew ew heyata ku berê me dijî wê ne wiha be. A rastî yanî Xweda wê çawa texdîr bike em hê wê nizanin lê wextê ev musîbet rabe wê dîsa heyata me wê bi awayekî bidomîne. Lê belê ev di heyata me de wê daîma di bîra me de be yanî me hinek me hê wiha derbas kir. Sê meh, çar meh temamê dinyayê dibin heta zêdetir dibin tesîra vê nexweşînê de bû. Belkî em ji neslê nû re em ê vêya behs bikin. Bi sedhezara însan mirin, kes nikaribû ji malê xwe derkeve. Wiha wê bê gotin. Ew çax em çi ji vê me ji vê dönemê çi stend em ser vê çend gotin jî bêjin înşallah em hêdî biqedînin. Yanî berî ku em dest bi wê bikin di heqê îdê de em bi vêya jî bêjin em yanî di van îda de wek îdê berê heta em karibin em wê kêf û şahiyê têxin nav gedê xwe, em gedê xwe ji wê kêf û şahiya îdê mehrûm nekin. Û wextê ku em hatin nav malê îcab bike wan şekirê ku belkî diçûn li nav malê bela dikirin. Em bînin bidin gedê xwe. Bira diyê wan bidin gedê xwe, bidin gedê xwe veya gede bidin diya xwe. Heta ku em karibin em wan tiştê ku di nav îdê me yê berê de cî girtibû em weya muhafaza bikin di nav malê de. Û di van îda de çawa di her îdê de me dianî ziman yanî alimê îslamê dianîn ziman ummeta ummeta îslamê ger em ji bîr nekin. Yanî meta îslamê di bin tengayekî mezin de bû, berî vê webayê jî di bin tengayiyê de bû. Berî vê webayê jî li hinek ciyê dinyayê bomba bi ser wan de dihat barandin. Gedê wan dihatin kuştin, qîzê wan belkî bêmêr diman. Yanî ummeta îslamê yanî zêdeyî sed salî belkî bi vî şeklî heyatkî dimeşîne. Ha vê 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 tengayiyê belkî îro li temamê dinyayê bela bûye. Belkî li cem e em rehet bûn, belkî em diçûn û dihatin ancax li gelek ciyê dinyayê de Müslüman zulm li wan dihat kirin, xwîna wan dihat rijandin. Bi vê musîbetê me fehm kir ku ew çiqas di tengayiyê de ne. Bi vê çavî jî gerê em lê binerin. Û tiştê ku em ji vê musîbetê jî derxin, piştî vê musîbetê jî em dua bikin em bên ya Rabbî yanî her kes ji xwe li piştî ji bo piştî vê musîbetê hinek hesab nadike. Wek dewleta, wek hinek şîrketa dixwazin bi şekilkî piştî vê webayê cê xwe muhafaza bikin, quweta xwe zêdetir bikin. Em ji Xweda Azze we Celle re dua bikin em bên ya Rabbî piştî vê webayê tu ummeta Îslamê yanî jê re bike xêr û bereket wek ferdkî û wek yanî îctîmaî jî ji ummetê re bike rehmet tu tu wê ji bin vê ziletê derxe. Tu bike wesîla xelasiya ummetê, tu bike wesîla yanî însan li xwe hay bibin, hişyar bibin, haya wan ji wan hebe ku çiqas ji dînê Xweda Azze we Celle dûr ketine bike wê wesîla vî tiştî. Bi vî şeklî gerek însanê Misliman tefekur bike. Di her tiştî de gerek razîbûna Xweda Azze we Celle ji xwe re bike esas. Ji vî tiştî ez çawa razîbûna Xweda Azze we Celle bi dest xim gere bi vê çavî li mesela binir. Di vê meselê de jî yanî. Yanî roja ku vê webayê ket nav yanî alemê, alema Îslamê jî û a xeyrê Misliman jî. Em lê dinerin Alimê me bêtir teşwîqa me bi bal zikê Xweda Azze we Celle, bi bal muhaseba nefsê, bi bal îbadetê Xweda Azze we Celle teşwîqa me bi bal wêya ve dike. Çunkî em zanin ê vê webayê ji nav me rake Xweda Azze we Celle ye. Yanî bi vê zanebûnê em lê binerin û bi zanebûna ku em dua bikin em bên ya Rabbî yanî vê webayê çawa her kes ji xwe piştî vê webayê ji xwe re hinek hesab nadikin hesabê te jî hene li ser alemê. Te vêya di Qur'ana Mubîn de beyan kiriye. Di nav wî hesabê xwe de ji ummeta Îslamê re bike wesîla xelasiyê ya Rabbî. Bi vî bi vî çavî ger em lê binerin û em rabin rûnîn em dua bikin em bên ya Rabbî vê webayê jî tu bike wesîla xelasiya ummetê. Amîn. İnşallah. Xwedê ji we razî be Seyda. Xwedê xêra we mezin bike inşallah. Di vê roja mibarek de me vê bernameyê bi hevdû re çêkir. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe sê rojê îdê bi sohbetên îdê me wiha derbas kir. Em careke din îda temamê alema îslamê û temaşevanên xwe pîroz dikin, mibarek dikin. Înşallah wekî ku Seyda jî kerem kir ev hem rojê mibarek hem jî ev rojê ku tengasiyê de em derbas dibin bibe sebebê hişyarîkî, bibe sebebê yekîtî ya alema Îslamê û bibe sebebê xêra ji bo me, ji bo alema Îslamê. Em hatin dawiya bernameyê xwe, em înşallah temamê temaşevanên xwe emanetê Xweda dikin. Carek din îda we pîroz û mibarek be.